د همان پورên edilan dî dilîliyanî herûha lêvên beriqan dî tirêj vedan li ser wî banî hey ho sed carî hey ho kî bêje peyvê seh dikê jî difikirê bêdawî difirê û diçê bi lêv tenikên lêzelêz re pirtûkên ku dicemidin bi kurmancî dixwest bişîne palayiyê peyvên xwe di dev de di dest de di heman lêvan de xwestiyê min o bingeha min o axir lawê mîra bi peyvên xwe ji bîrkirî hat kuştin lew jê re dibêjin mîr birayê lîngên xwe ye lew jê re dibêjin mîr latê xwe yo hey ho hey ho ma ez dixwazim biçim kuştinên kulîlkvedanê pirsên minê çiyayî diderizin bi heman tîpdila xwe dişûn xwe dibijêrin diquxiqin bi lêvên tîpanî xwe yo li xwe yo peyv tune yo çemên te difûre û ev dil birayê lata li ku ve herê jî gelo ji kîjan çiyayê dibezin tên dilê min gelo kîjan peyvê nav dikin li ber guhê min kî melayî bang dikir li ser lêvên min dengên şaneşînê bêdawî ve antolojiya ayetên nayên firotin difiroşim hey ho hey ho çiya dikevin li ser dilê min ev hezar sala